Xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî min tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Ji xwe zarokên hêja û delal di wanê xwe di borî de me hevdûr nas kir di xwezaya me de çi heye. Di xwezaya me çi hebû zarokno? Me got şîniyatî û lawir hene. Ji xwe di wanê xwe di borî de me şîniyatî nas kir çi ne? Ew fêgî û mêwe çi ne ê gul şînatiyê çê dibin. Hem ji hevdûr nas kir lawir çi ne û sûdê lawiran jî Em çi ji we sûd digirin? Zarokên hêja û delal, em ê îro bi hevdorê dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me, şînatî li ku deverê û çawa şîn tê. Ji xwe zarokên hêja û delal, tê bîra we di wana me yê borî de em karê malê da we ne. Karê malê bû, min got li mal, bi malbata xwe re, bi xwişk û birayê xwe re lêkolînekê çêkin, nas bikin di wê kolînê de ka şînatî li ku derê û çawa şîn tê. Li vê dê zarokino xwendekarek bi navê Alan heye. Alan xwarin xwar xwaribû, xwarina xwe bi dawî kiribû. Ji xwe re li televîzyonê temaşe dikir. Pişt çû pişt re çû gel bavê xwe û jê pirsî, Ka werin em ê hevdûr nas bikîn? Alan çû li bavê xwe pirsî. Dibê bavo, mamoste îro karê malê daye me. Şînyatî li ku deverê û çawa şîn tê. Tê bîra we ti karê malê di wana me borî ev karê malê bo zarokin û ne. Di vê de jî Alan ji bavê xwe dipirse ka şînyatî li ku derê û çawa şîn tê. Alan dibêje ka ji min re bibêje heta ku ez herim dibistanê sibe serim dibistanê li dibistanê ji hevalê xwe û mamosteya xwe re ez ê bibêjim. Bavî wî çi got? Ka em werin hevdûr nas bikin bavê Alan çi bersiv da? Bavî got çi? Got ji her şîniyekê re, ji her şîniyekê re got em dizanin ta taybet taybetiyên wê cuda hene. Her şîniyatiyek taybetî wê cuda hene. Ev bersiva bavê kî bû? Bersiva bavê Alan bû. Got ji her şîniyatiyekê re taybetiyên cuda hene. Her wiha ji kê ji lawiran ji taybetiyên cuda hebûne, bi hêvî min tê bîra we. Li vê dê zarokino hinek hinek şîniyatî em bêjin ji germê hez dikin û hinek ji van şîniyatiyan ji sermayê hez dikin. Li vê dê em ên hat ser de binivîsin şîniyatiyên ji sermayê hez dikin û ê ji germahiyê hez dikin. Şînatî em bêjin germahî û em bêjin sarbûn. Zarok no min hev hevdû nas bikin, ev şînatî çi ne, ê goş sermayê hez dikin û ev ê goş germahiyê hez dikin, em ên hev hevdû re nas bikin. Ji xwe em bêjin hin li derdor derdikevin, hin ji van şîniyan li derdora me derdikevin, hin jî li ser erdê û hinek jî ji wan di bin erdê de çêdibin. Şîniyatîn hene li derdora me hene, her wiha şîniyatîn hene li ser rûyê erdê û hinek hene li bin rûyê erdê derdikevin jî an jî çê dibin. Alan çi got? Got çawa bavo? Ka mînakekê bida. Alan çi bavê xwe dibêje? Dibê bavo çawa ev şîniyatî li derdora me hene li bin erdê û li ser erdê rûyê erdê hene? Ka mînakekê ji min re bîn. Bavê Alan mînakekê jê re dibêje, mînak dibê çi? Piraniya mêweyan li derdora me derdikeve. Sêr bê şinyatiyan û mêweyan li derdora me derdikeve weke çi? Em bêjin weke pirteqal, sêv, hirmî, gileyaz, tû, mişmiş. Em bêjin li vê dê me got mişmiş, tû û çêdî sêv. Sêv sermayê germayê de dijî, kî dizanê? Hê, li vê dê em bêjin hirmî, hirmî di germahiyê de dijî. Me bi hevdûr nas kiriye sermayê çi bûn? Me got çi nê di sermayê de najîn? Pirteqal û leymûn di sermayê de dijîn. Pirteqal û leymûn. Ev her du li germahiyê najîn, li sermahiyê dijîn. Ji xwe zarok in û em bêjin tûfiringî, tûfiringî û enenas mêwe ne ne, ev jî mêweyê li derdora me ne. Lê em bêjin li daran nakevin. Ma enenas bi dara ve ye? Ne bi dara ve ye. Em bêjin weke giya li ser erdê şîn tê. Enenas rengê wê çawa ye? Rengê wê ke zer e, girover e. Ev daran ve çê nabê. Li ser rûyê erdê çê dibe û xwe berdide. Vêce dema ev em bêjin enenasa me ne wisa yê rengê şikilê wê ne. Em bêjin bi dara çê dibê ne a. Ev li ser rûyê erdê çê dibe û pelê xwe, şaxê xwe li ser rûyê erdê diberdê. Şax xwe ser wê erdê diberdê. Ji xwe zarok in û em bêjin şîlan û hinek mêweyên weke wê jî ne di daran ve çêdibe lê giyan e. Ew jî giyan li ser wê erdê ne. Li em bêjin li deviyan û dikevin. Li ku dê dikevin? Li deviyan dikevin. Em bêjin li ser erdê çêdibe. Hinek hene me hevdu nas kir got bin erdê çêdibin ne. Lê me nas dikir yê li ser wê erdê kîjan e? Em bêjin enenas e. Enenas li ser rûyê erdê çêdibe. Ji xwe em bêjin bacanên reş, bacanên sor, îsot, xeyar, gêzer, kartol, kartol û her weke din ev çi ne? Sebze ne. Çi sebze ne me bi hev dûr nas kir? Bacanê reş, bacanê sor, xeyar, kartol ev hemû sebze ne. Ji xwe sebze di zeviyan de çêdibe. Ku dê zeviyan çêdibe cihê we cudayî ne. Em bêjin tên çandin. Hinek ji wan li ser rûyê erdê çêdibin û hinek jî ji wan di binê erdê de çêdibin. Ji xwe her du şevdû cuda ne, hinek li ser rûyê erdê û hinek li bin rûyê erdê çêdibin. Di vê de mînak em bêjin gêzer, em bêjin tirp, em bêjin kartol di bin erdê de çêdibin. Em ê niha hevdûn nas bikin yê li ser wê erdê û li binê erdê çi ne? Li ser erdê li bin erdê. Me niha anî ser ziman ev sebzeyê ku li ser wê erdê çi ne? Me got gêzer li ser wê erdê çêdibe ne? Ser erdê yan binê erdê? Li ser wê erdê gêzer çêdibe. Gêzer li ser wê erdê çêdibe. Şaxê xwe bela dike. Gêzer me hevdu nas kir, li binê erdê çêdibe. Lê mînakeke din em bêjin mînak li vê dê bacanê sor, bacanê reş, xeyar û îsot li ser erdê çêdibin. Em ê ha binivîsin. Bacan, xeyar, ev jî li ser rûyê erdê çêdibin. Ji xwe zarok me hevdûr nas kir, ew şîniyatiyên li ser rûyê erdê çi bûn? Gêzer, bacanê sor, bacanê reş, xeyar, ev hemû li ser rûyê erdê çêdibin. Ji xwe zarok no li vê dê em ev jî kê li gorî germahiyê tê guhertin. Li gorî germahiyê sebze digihêjin. Ji xwe em bêjin karanîna çandinê naylon û hin amûrên din de çêdibin. Li vê dê em şînyatîn hene em bi nava naylonê de wa diçînin û em bêjin weke çi? Wek gelek mêwe û sebze li cem me hene em ê niha wa şîrove bikin û em ê wa bînin ser ziman. Ji xwe zarok no li vê dê lê ev ne xwezayî ne. Ev ê ev fêkî, ev mêwe, ev sebze ê di bin laylonê û bin amûrê din de çêdibin, ev şîniyatî ne xwezayî ne û ji destê mirovan hatine çêkirin. Alan çi dibêjê? Alan dibê bavo ev sebze û mêwe çawa tên xwedîkirin? Ev sebze û mêwe me anîn ser ziman çawa tê xwedîkirin? Bavê wî çi got? Dibê tê bîra te dema em çûn mala em çûn gund mala xalê te. Alan dibê erê bavo. Hat bîra Alan ne? Bavê çi dibêjê? Dibê te dît li ber derî çi hebû? Terektorek hebû. Terektor hûn zanin çî zarok in o. Dibê bi wê terektorê erdê cot dikin. Em hevdû nas kir terektor çi ye? Ew terektor erdê ji mirovan re cot dike û li hin herêman jî kê terektorê bi kar nayînin çi bi kar tînin? Hin hêzên lawiran bi kar tînin. Ji xwe zarok no bi hêzên lawiran bi kar tînin ne. Li vê dê me bi hevdûr nas kir got piştî erdê cot dikin erdê xêz dikin. Vê dê dema erdek li cem me heye ne? Vê dê em bêjin erdek li cem me heye ev erde hanikê bi riya terektora an bi riya lawiran vê erdê cot dikin û xêz dikin. Dema ev erd xêz kirin çi dikin? Şitlan diçînin. Şitl hene. Şitl çawa ne? Di kîsekê reş de ne û em bêjin bizir dixin nav wa de. Em bêjin bizirê nihka, yê fasoliya, gwêl, em bêjin çi sebze mêwe hebe ê ku di bin laylona de tê çandin, di wê şitlê de çêdikin. Piştre çi dikin? Piştre jî kê an jî tov pê werdikin. Tovin hene. Tov çi ne? Çînyatî dema ev kîseke reş ne. Em bêjin ev kîsê reş e. Nava vî kîsê reş de em bêjin bizrek heye, bizreke nehka ye, em bêjin ya em bêjin fasolî ye tiştek e. Lê hinek hene şaxê wê derketine, tovê wê derketine. Weke çi em bêjin? Weke pîvaz ne? Pîvaz tovkê wê di bin erdê de serê wê hema derdikeve. Wextê serê wê derdikeve li vê dî em bêjin binê wê tovik girtiye û nû şîn tê. Ji xwe di dema wê de av didin, dema ev şekil çêbû wê şeklê av didin, heger em bêjin nexweşî lê bide, ji ber mêwin hene, sebze hene di bin laylonê de nexweş dikevin. Ne, çi dikin ji wan? Wan sebzeyan, wan mêweyan derman dikin. Ji bo ku çi? Ji bo ku zû mezin bibin û nexweş nekevin. Dema ku nexweş nekevin ew mêwe, em bêjin ew sebze xweşik dibe û bi tendiroz jî dibe. Li vê dê zarokno li vê dê em bêjin gubariya xwezayî an jî gubara kîmyayî lê dikin. Çi lê dikin? Kumaya xwe em bêjin dermanê xwezayî ew yê xwezayî çi ye? Em bêjin ji lawiran digirin, em bêjin ji çêlekan digirin, ji bizinan digirin tînin ser va şitilan dadikin ji bo nexweş nekeve ji ber ku ev derman e an jî kê çi? Gubarên kîmyawî yê kîmyawî tînin lê dirişînin Ji bo ev şitil xera nebe û nexweş nekeve. Alan çi dibêje? Dibê ma nexweşî li şînyatiyê jî dide bavo. Ma ne em dizanin nexweşî em bêj li mirova tenê dide yan li şînyatiyan jî dide. Ev alan dibê ma li şînyatiyan jî dide nexweşî. Bavî wî çi dibêje? Dibê erê nexweşî li şînyatiyan jî dide. Nexweşî li her kesî dide zarokino. Şînyatiyê dide, li lawiran dide hem jî li mirovan dide. Li vê dê çi dibêje? Li vê destpêka buharê daran diçînin ne? Dema em bêjin zivistan çû buhar hat ne? Vê buharê çi dikin? Dara diçînin. Heger berê hatibin çandin wan dişikînin axa dora wan em bêjin mer dikin. Vê dê em bêjin dema gulek li cem me hebe, darek li cem me hebe em ber wan dara xweş dikin ji bo dara me xweşik be û mezin jî bibe. Ji xwe zarok in û li vê dê em wan dara xwe jî av didin ji bo em bêjin tîma pêwistiya wan bi çi heye, bi tîmarbûna avê heye û tavikê heye ji bo ku ew dar, ew şîniyatî mezin bibe. Gubarên xwezayî an jî em bêjin yê kîmawî jî li derdora wê dikin, li ber de dikin ji bo xweş bibe û kom dikin li ber wê darê. Wan de em bêjin wan dema guncaw de av jî didin, di demeke guncaw de, di demeke baş de. Wê şinyatiyê jî av didin, heger nexweşî hebin derman dikin. Xwe ku nexweşî tune bê, wê şinyatiyê derman nakin. Alan çi dibêje? Alan dibêje spas dikim bavo. Divê dê Alan spasiya bavê xwe kir û wana xwe bi dawî dike. Zarokên me bi hevdûr çi nas kir? Me bi hevdûr nas kir şinyatî çi ne? Hem jî li hinek girmahiyê hinek sermabûyê dijîn. Cuda ni cihê wan e. Me bi hevdûr nas kir ku şîniyatîn hene, sebzen hene, cihê wa cuda ye, mîna ku kiçe wek di nava laylonê de dijîn an di nava amûrina dijî dijîn. Lê ev sebze em bêjin ne xwezayî ne, ji destê mirovan hatiye çêkirin. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê me got şîniyatên hene ser wê erdê çêdibin, hin hene li binê erdê jî çêdibin. Ka werin zarokên hêja û delal em ên ha pevdûr pirsê xwe nirxandinê çareser bikin. Ka werin zarok û em pirsê xwe çareser bikin. Me got pirsa me yekem çi dibêje? Malbata we çi diçîne? Pirsa me yekem malbata we çi diçîne? Zarok û di mala we de em bêjin xalê te, apê te çi li derdora we çi diçînin, çi sebzeyê diçînin em dikarin bêjin di nava laylonê de bacanê sor, bacanên sor û ê reş û xeyar. Xeyaran diçînin ne? Ji xwe malbatin hene li vê de genim diçînin, nîska diçînin, ceh diçînin. Her malbatek çandina wî ji ya hevalê wî cudatir e. Em ê herin pirsa xwe duyem çi dibêje? Dibê li derdora we dibê çadirê naylon hene? Li derdora we zarok çadirê naylon hene yan tune ne? Dibê di wan de çi we çi dîtiye? Çi tê çandin nava wan de? Destpêkê min pirsa xwe binivîsin. Çi dibêje pirsa me? Dibê li derdora we. Çadirên naylon hene. Hene yan tune ne zarokno? Pirs berdewam e dibêje di wan de Çi di tê çandin? Tê çandin. Hê zarok in li derdora we hene çadirê laylon ê go malbat mirovin jî hene sebzeya tê diçînin. Derdora we heye yan na? Eger derdora we hebê hûn ê bê erê. Eger tune bê hûn ê bê tune ye. Lê eger hebê di wan de çi tê çandin? Hûn ê binivîsin na êm li derdora me tune ye. Li derdora me tu çadiriyê naylon tune ne. Em werin pirsa xwe sêyem. Tu jî tiştekî biçîne. Zarokên hêja û dele ew ê karê malê bê çi dibêjê? Qotiyekî tijî ax bike. Em ê qotiyekî bînin tijî axa sor bikin. Ji ber ku şîniyatî li ser axa sor çêdibe. Dibê hin gubara lawira tevlî bike. Me got gubara lawira çi ye? Ew gubara lawira a çêleka yî em dikarin li ser dakin. Ji xwe dibê libên fasoliyan an jî nokan têxinê de. Em ê libeka noka an jî libeka fasoliya bînin ji bo em nava wê tenekê de di wê qotikê de çêkin. Bi hin caran av bide an jî em bêjin dikare bîne û biçîne, darekê bîne û biçîne. Ji bilî em bêjin fasolî an jî em bêjin nehik em dikarin darekê biçînin. Zarokên hêja dile ji xwe avê karê malê bê li cem we, hûn ê li malê bi alîkariya malbata xwe hûn ê tiştekî biçînin, eger nehik bê, fasolî bê an jî darek bê hûn ê bi alîkariya malbata xwe çêkin. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dêwana me bi dawî dibe, ez bi hêvî min bibînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.